Sayın milletvekilleri. Li Tirkiye pêşniyara nû a guhardina zagonan ku del parlamentoyê bênirxandin ji aliyê partiyên siyasî opozisyonê û saziyên sivîl ve bi nerazîbûn hat pêşwazî kirin û partiyên opozisyonê û saziyên sivîl radibînin ku bi vê pêşnûmeyê armanc astengkirina çekên komkujinî ne lê ji holê rakirina saziyên sivîl û hemû rêxistinên ku muhalefet dikine. Saziyên sivîl yên li Diyarbekirê jî daxuyandin ku ew pêşnûme li dijî zagona bingehîna Tirkiyeyê û peyman û hevpeymanê navdewletî Rêveberê Komeleya Mafên Mirovan îhadeyê Şaxa Diyarbekirê Ercan Yılmaz dazanî ku mebes ji vê zagonê hemû sazî, komele û rêxistinên sivîl yên ku desthilatdariyê rexne dikin ji holê rakirine. Toplumu nefessiz bırakacağı açık. Bi vê zagonê tê xastin ku nefesa civakê bê çıkantin. Di devlet û welatên ku nirx û pîvanên demokratîk rûne niştinin, saziyên sivîl, saziyên mafên mirovan û rêxistinên ku raporan amade dikin gelek girîng in. Bi taybet tawanên ku bi destên devletê tên kirin û nayên xwastin ku bên zanîn û eşkere kirin. Loma jî bi vê awayî dixwazin demokrasî û hemû mafên civakî ji holê rabikin. Saziyên sivîl, mafparêz û hukuknas balê dikşînin ku rayedarên hikûmeta Tirkiyeyê ji aliyekî ve behsa çaksaziyên hukukî mafên mirovan dikin û dibêjin berê Yekîtiya Avrupayê ye û nirxê wê ne. Lê ji aliyê din de jî gavên pratik yên berova jî diavêjin. Serokê Baroya Diyarbekirê Cihan Aydin jî dazanî ku navê pêşnûmeyê tiştekî baş û çak xuya bike jî naveroka wê li dijî zagona bingehîna Tirkiye û peyman û hevpeymanê navdewletî ye. Aydin anî ziman ku vê pêşnûmeyê tê xwestin ku hemû dengên cuda li Tirkiyeyê ji holê bên rakirin. Avukatlık kanuna ve avukatlara ilişkin de bir hüküm var. Di vê zagonê de ji bo parêzeran jî xalekî hatiye danîn ku nehêniyê navbera parêzer û muwekîlên wan wek tawan dipejirîne. Ev jî ji bo serxwebûn û azadiya parastinê pirsgirêkeke mezin e. Yanî dema em li wan xalan dinhêrin, saziyên sivîl yên civakî wek dijmin tên dîtin û pêwîstiya têkoşîndayînê bo xwe dibînin. Lê saziyên sivîl hevkar û piştgirên hebûna demokrasiyê ne û mafên civakê diparêzin. Ev rewş jî Tirkiyeyê ber bi yekdengî, totalîterî û otorîterî ve dibe ku metirsiyeke mezin e. Saygıdeğer milletvekili. Balhat kişandin ku di pêşnûmeyê de tenê 6 xal bi sernavê wê ve elekaderin û 35 xal tu peywendiyê wan bi bergiriyên çekên komkuj ve nîne. Hat ragihandin ku eger ev zagon bê pejrandin, dêreya girtina hemû sazî, dezgeh, komele û rêxistinên mafên mirovî, werzişî, pişeyî, civakî û hevkarî ve bibe ku ev jî hem li dijî zagona bingehîn ya Tirkiyeyê ne, hem jî li dijî zagon û peymanên gerdûnî û navneteweyî ne. Sıdık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.